Sobî vê nakeve. Di bin sar û sermayê de, di bin berf û baranê de zarokên koçber li bajarên Kobanê zehmetiyên pir mezin jiyan dikin. Lê tevî wê jî dîsa wekû ku hûn dibînin lîstokên xwe berdewam dikin. Zarok her hêviyê wan, xeyalên wan ku pêşerojekî xweş bibîn. Lê wekû hûn dibînin li vê derê çawa dîsa jî tevî zehmetiyan bê cil û bergên qalind dîsa jî dilîzin. Merheba ji we re. Berf dibarê em ser û cem bidin êvarê êvarê me sar e cî tene tê rakevin. Hûn çi dixwazin niha çi dixwazin? Em dixwazin jiyan xweş be. Jiyan xweş be. Jiyan ne xweş e. Wê xweş bibe ye. İnşallah. Tu çi dibêjî? Kok ne xweş e, em veger malê xwe xweş e. Belê. Navî va lîstoka we çi ye? Niçe. Hûn vegerin malê xwe hûn ê dîsa bilîzin ne? Temam. Filtê we tune ne? Na. Em koçber bûne ber DAIŞ liviyan tene mekteba Kobanê ye û em ber DAIŞ liviyan me darê xwe pê xwe hiştiye û Heyat bi we re ştûnî ye ne sor e vê derê. Sor e berf baran e û ev filtê me gî pê me mane û mala me pê me mayî ye em hatine Kobanê ye mekteb ketine mektebê ye û. Av, kerebe li vê derê hê mektebê? Na, ne av hê ne kerebe hê, mazû jî ne mayî û dinê sor e û xelkê deverê xwe kirê bo têlana ye. Mekteb jî dawe bû hatine girtin. Tu çi dibêjî niha tu ji va DAIŞan re çi dibêjî? Tu dibêjî DAIŞ hat û em jî me berê xwe da Kobanê. DAIŞ hat û me berê xwe da Kobanê em koçber bûne. Wek hebe em dikevin Kobanê nadin cîşin her çi ye û kî ye. Em hatine niha dibistanê, dibistanê sar e, nan tune, xwarin tune ye. Em ber çeteyên DAIŞ'ê riviyan in, hatine virê, hinek gî birçîna re dimirin, tîna re difetisin, serma re dimirin gî va zariyana çi berf berfê dihilînin didine zariyan pê sê zarî ew bibin, pê tişkekî kerm bibin. Em di ber çeteyên DAIŞ'ê riviyan e, hatine virê. Ci qosîfe avîtine me vir gî erdê radikevin, gî kertonan rê dixin û ser kertonan radikevin. Vê sermê li ser kertonan radikevin? Erê vir gî ser kertonan radikevin. Î kerton çi ne jî palasan in, rê dixin ser palasan radikevin. Te sar e? Fer. Tu bî vê nakeve?